Li Kenîseya Meryem el Ezra rêwresmên cejna jidayikbûna Hezretî Mesîh hate gêran ji layê Ermeniyên Zaxo ve û piştî edakirina nivêjê qesta kesûkarên xwe kirin ji bo pîrozkirina vê cejnê. Ev rika roja cejna jidayikbûna Îsayê Mesîh e. Ez pîrozbayê li hemî Mesîhiyê cîhanê dikim. û rewş û tîtalê cejnê yanî pêşiya cejnê hazirî tê nekirinê wekî kilêçe û xwarin û tiştê wisa û xwe roja cejnê jî xwarin tê de çêkirinê cuda ji rojên dîtir. Û wekî dî jî em pêk ve jî nirvê de ev e ji qedîm de ji kevin de em xelkê Zaxo li vê de Mesîhî û Misilman pêk ve dijîn yanî birayînî û xwişk û birayînî pêk ve dijîn. Çend rojeke em paçê xwe dirist dikin, hazir dikin bo roja cejnê, kilêçê xwe çêdikin. Em hemî yanî mirovê êk û du harîkariya êk û du dikin û zaroka jî gelek keyfa yanî cejnê tê. Hebûna Ermenan li vî bajêrî vedigerît ji beriya 107 salan û tanoke digel Misilman û Êzidiyan li Zaxo jiyana xwe dibine ser. Cejna dayikbûna Hezretê Mesîh e. Şeşê êk e li her sal em dikin vê rê ke Ermen yanî ke Ermenî li vê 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 tarîxê em cejna dayikbûna Mesîh digêrînin yanî û çi û taybetmendiya wê teb'an heye li vê rê li bajêrê Zaxo bajêrê pêkve jiyanê ye em pêkve diçin eydê êk û du û hevalê me jî tên cîranê me tên yê daîrê be kes û karê me. Li Herêma Kurdistanê serekî serekî Ermen bes li Zaxo hene yanî bes û piştîngê li Kerkûkî jî hene. Teben Ermen piştî fermana Ermena li Tirkiya hatî kirin wek çawan bêjin qirkirina Ermena, Ermena evê manteqê nêzîkê Zaxo berê xwe dane Zaxo. Dîtin cihek nêzîk e bo amin e û xelkê manteqê jî gelek pêşwaziya kir yani şiklek gelek ciwan û mal dane û wekî çand hemî wesaîlê meîşê yê lazim bi wan tewfîr kirin bi wan hîmaya wan kirin û hemî mela û mesûla jî dema me kir wextî de û heta nûke jî dema me dikin û em wekî çand bêjin gel êk bira wekî birayekê dijîn. Lê beriya 107 salan û li sala 1915 li demê fermana wan hatiye rakirin li ser destê dewleta Osmanî. Ermenan qesta bajêrê Zaxo kirin û tanoke nêzîkî 200 xêzanan lê diakincîne û çendîn kenîse li sinorê îdara serbexwe ya Zaxo hene lê rêwrismên xwe yên ayînî têda digêrin. Zêrevan Gulî, Badînan, Zaxo.